Berdana komeka hirçan li serê Çiyayê Gareyî karvedan li pey hatin. Xelkê gundên va deveran ji azadkirina hirçan li vî cihî nerazî ne û daxwaz dikin ku ew giyanewerên kîvî û dirinde ji cih û deverê wan bêhne dûrkirin û dibêjin jî bêyî agehî û agehdariya wan ev kare hatiye kirin. Kî meselen pê mesûl e ev hirçe înayne van çiya meselen ez sibayê biçime wêrê an biçîkek biçite wêrê an xêzan çend cihê geşt û gîzariyê ye ê biçine wêrê meselen ê hirç xwe lê bidet ew dî rastî em ne dirazî ne ev hirçe înayne wêrê. Dipirsîne qesta xwarinê dikin û qesta mirova dikin. Heke tiştek gelekî can bûn ba îna bane mesela hîma heba ber alemê xwe berê xwe da be gavê meselê siyahî têne wêrî dît bane mesela her cî qesta mirovî ket dê tê gelek di xwe ew da xwe havên dê xwe seqet ken û yê sîleh jî bî dê kujît. Bija bû me kêmasiya rastî me nevê tiştê wisa bête kirin û û bê emrê gundî jî tînayîn. Ne bi tenê gundiyên vê deverê, belkû rêveberî û aliyên peywendîdar jî ji vî babetî bêagehiya xwe ji berdana hirçan li Çiyayê Garê nîşan didin. Yanî pêdivî bû bi razamendiya va her du Yanî rêveberî hat. sosyal medyayê de vedîtî. Belê me ji sosyal medyayê de dît. Rêveberiya Geştûguzara Parêzgeha Duhokê û Fermangeha Jîngeha Duhokê dibêjin, ew kar bêyî agehiya wan hatiye kirin û dê metirsiyê li ser jiyana geştyaran dirûst ketin. Em bi hîç şêweyekî wek Rêveberiya Giştî ya Geştûguzarê li Parêzgeha Duhokê nehatîne agehdarkirin. Heke berî nûke em hatbayîne agehdarkirin, renge me bo cihekê dî destnîşan kiriba. Ji ber ku Çiyayê Garê yek ji wan cihên geştyarî ye yên ku rêjeyeka here mezin ya geştyaran û welatiyên me seredanê bû diket, bi taybetî di rojên eyniyê de. Ew hirç ku li dihî hatibûne berdan roja pêncşembî ev rûke jimareka mezin ya geştyaran seredana wî cihî heye kiriye. Renge metirsiyê li ser jiyana wan a peyda biketin. Li roja pêşembiya derbasbûyî ji aliyê hind kesan ve şeş hirç li serê Çiyayê Garey hatine azadkirin ku li gorî gotina wan armanc ji wî karî parastin û zindekirina wan cûre giyaneweran e Yên ku demek dirêj e dîtina wan li çiya û daristanên Kurdistanê bi kêmî tête dîtin. Lê berdana hirçan li serê Çiyayê Gareyî bûye cihê dilgiranî û nerazîbûna welatî û hind ji rêveberên hikûmî û vî karî bi metirsî dibînin. Mesûd Mihemed Kurdistan 24, Duhok.